Ka sorgula min a bedew. Ka sorgula min a bedew, ka simbila baxê me ew. Lorîka ji min birî xew, mêvana xewna min e ew. Yani eger dibêje em no demkiya ku kişîn hizra dûnişîn yani ya ku min min jê hez kir no ez xwe zanim no min hez ji huner û filman strana dikim. Weke xewnekê tê bîra min li gund Dûdekşûrê. Texmîn dikim di 89 ez Kuba Cûdî Melûl dibin gul Sala doyê a wextê Melberoj da girtî ser rehmetî Emer Mehdî ez û tu bûn wez texmîn dikim hinekî hinek ji Qamişlo jî hatin alîkarî me. Yani huner ji bo min ew hesta jiyan û mirina yani ew hunera yani ya ya ku ji dil derkeve ya ku ew şewat ew hestê xwe tu Mero di vî cewî di radibe helbet ew ew hisê hanê ew ruhê hanê dikeve dilê mero jî di û min fêr dikir ca ez min distira ji ber wê yekê jî ew jî derînek xweş didan min. Devara Botan Kesiliya, Payzoka, Stranê Heyne Giranî ev tesîra gelekî Hesenê Cizrawî, Mihemed Arif wana gişt di awaz û stranên Mihemed Şewa peyda dibin. Lê Mihemed Şewa ev bersiv da digot ez hîç nikarim wek xwe strana bêjim. Lê ez bi dengê xwe ez xwe naêşim. Belê bînerên xoşvî temaşevanên hêja û delal êvar baş. Destpêkê em lêborînê dixwazin ji ber vê derengketina destpêka bernama me ya îşev. Wekî carek cara derdkeve ve carek di dua me re çêbû ji bo pirsgirêkên teknîkî mixabin bi hevalên me re derketin em lewma dereng ketin gerek saet heşta me dest pê kir. Hîvî me hûn vê êvarê jî li me bibihurin. Belê vane em careke din di xelekek nuh de ji bernameya we Vedenga Awazan bi hunermendê birêz û hêja ve mêvanê civata we ne. Wekû tê zanîn wekû tê zanîn çêkirin û afirandina muzîkê li benda hebûna wergêr e. Ji bo vê ahengê an yan stranbêj an jî sazbend ku paşê performansê dike û û divê ew hêmanên muzîkê bi rengek watedar bi cih bîne. Hêjayî gotinê ye têkiliyên estetîkî, têkiliya estetîkî ya mirov bi ser zemînê re mijara taybetkirî a hunerê ye. Peywera wî wênekêşiya hunerî ye ya cîhanê ye û ji ber vê ji ber ji ber vê sedemê mirov wekû hilgirê têkiliyên estetîkî her dem di navenda her karê hunerî de ye. Em ji bîra nekin jiyan bi hemî şêweyên xwe ve mijara hunerê ye û li ser hunermend serdest e. Hunermend li ser bingeha zanîna jiyanê û jêhatîbûna xwe wêneyên hunerî diafirîne. Ew mijar û şêwaza vegotina rastiyê di hunerê de û cewhera wê ya kaleteyî ku têrkirina pêdiviyên estetîkiyên mirovan e û bi afirandina karên bedew diyar dike. Belê, em ê bi hev re guhdar bikin dê ka hunermendê me yê birêz çi afirand çi afirandiye û çi estetîk pêşkêşî cemawerê xwe kiriye. Hunermendê birêz û hêja Can Hebeş bi xêr hatî. Te gelekî spas dikim. Rêz û silav. Rastî me bîra miletê xwe kirî. Rastî ev sê sal in ez ji milet bi dûr ketine. Destpêkê birayê hêja ez gelekî spasî te dikim ji bo vê programê te yî xweş û şîrîn û ew hevalê te wekê divê ked û tab bi me re dîn wan ava Ez gelekî we spas dikim û rêz û silavê min hecî me dibînê ê niha me bibînê rêz û silav ê wekê dibê paşê me bibînê dîsa silav û rêz. Belê. Û hêcayê kekê nîzar kerem ke wekê dibê em amade ne Bijît. Em amade ne ji miletê xwe re wekê divê em ê Tiştê ji me were em ê pêş miletê xwe bikin, em çi dikin, em li ku bûn. Belê. Em ku da hatin, em gihîştin ku, hîn em kê ku da herin. Baş e. Rêz û sipas. Ji xwe ev erkê mirovê hunermend e çi kiriye, çi daye, me ji berî niha biborin ê bêje. Fe ez jî bihêvî me em û temaşevan demek xweş bi te re vê êvarê biborin. Ez ê kurtejiyana te jî welê jînenîgariya te Can Hebeş di sala heyva heşta manga heşta ma heşta 68 li gundê Behdîna girêdayî herêma Çiyayê Kurmênc dayîk bûye û xwendina xwe ya seretayî li gund qedandiye û paşê û paşê bar kirine li bajarê Helebê bi cî bûne. Di mala kak Can da malbaba wî de komên hunerê ji bo wî Newroza wan dihatin komê govenda dihatin kirin ew di bin bandora wan koman de man û paşê birayê wî jê re sazek tembûrekî dikirê û ew jî dibe rêça hunerê li pêşiya wî vedibe. Spas ji bo hevalê me yê vê êvarê her du mamostayên hêja û delal vê êvarê gelekî me rawestiyan heta ku ev û taliyê destê wan jî deneketin mamosta Ebdulbaqî Huseynî û mamostayê niha bi me re mayî Ebdalxanê Tildarî em gelek gelek spasiya te û jê hatîbûna te ya aliyê teknîkî de dikin. Bêguman ev jî verêja keda û jêhatîbûna te ye. Belê em ê dest pirsa bikin, pirsa yekemîn huner ji te re tê çi wateyê, tê çi maneyê, armanca te jî jê çi ye gelo? Welê bi kurtasî tu bikaribê bersivekî were bidê. Mixabin birayê ca hinekî em dereng man. Lê bi rastî dendirê me de gotin gelek in. Bi rastî ez ez sê sal ne jî ez dûr ketime. Dilê me birîne. Huner birê delal tiştekî pir mezin e birayê hêja. Huner nerîn e, huner zanebûn e, huner milet kî dikê nas kê tu bi reyê hunerî wî tu wê miletî nas dikê. Belê. Ez zarokek bûm keko min dinya dît min se kir yani min çavê xwe vekir ez însanekî Kurd im. Belê. Min se kir ez însanekî Kurd im em li malê em bi Kurdî diaxifin Em darin dibistanê bi erebî daxistin. Belê. Ez dixwazim tişt pir ba me hene weke divê wek çêrokekê ez bêjim birê delal ema Bila pir ne dirêj be, bila pir ne dirêj be ji bo em jî nava pirsa xwe dernekevin, pirsê me êdî werin. Kerem ke, fermo. Keko birê delal birînik heye di hundirê me re de wê birîna yanî milet bibînê zarok bibînin Yani tiştê bi me re derbas bûye mal bi kurdî ye û em derin dibistanê bi erebî ye. Wellahî tiştik tune bo rojekê ana çêrokek bi me re derbas bû li dibistanê. Ez dixwazim ananekî bi zaroktî de ez xuya bikim. Wellahî kekê Nîzar em rojekê deh deqa şûn medresê man. Em şûn medresê man tu zanê gund e, duyar hene, seng hene. Medresa me jî ana hinekî li binê gund bû. Belê. Deh deqa me xwe veşart, ez û sê çar heval min bûn em em giş çûn mektebê mane. Wela me dî yekî bi saz re dibê a sê çar zarok, pênc zarok, şeş zarok li derê piş û derê guher wîn were. Lê vaya te re dibêjim safê yeka ye a. Belê. Wela em birin ya lêdanek li me dan Ya ev çi ye? Ez zarokek bûm. Dendir mêjiyê min de û dibistan em bûn dijminê hevdu. Yanî ev dibistan li pê çavê min bû dijminek. Pirsa min yanî cewherê vê gotinê çi ye? Her mamostakî me yê kurdî gi zarokê me tê telîm bike, ez ricayê jê dikim zaroka neyşînin. Belê. Zarok bi gotina ê weke divê tê reyê wî rast bike, tê wî bi rastî tê bike însanekî dewlemend û ê pişê xwe bibîne. Ji ber wê nexweşîk bi min re çêbû, ez û dibistanê bûn dijminê hevdi. Belê. Orta li dibistanê dinrim ez ditirsim. Ez piştî mezin bûm ya û jiyan tev da dibistane. Te dibistan, te nexwend se, te ne tiştekî. Demek bibore Demek ev jî bû sedemê ku tu tu jî dibistana xwe berdewam nekir. Tê wê wateyê. Dika baş e bibore birêz can. Axaftin xweş e û pir dirêj e. Em pirsê me jî zehf in belkî di nava wan pirsa de tu bikaribê hinek ji van axaftinê tu dixwazî bersivê wan bidî. Ez ê vê pirsê bikim û bila hevalê me klîpekî ya te deynin. Birêz di jiyana te de faktoreya bingehîn ya berê te dayî hunerê çi ye? Yanî amilê esasî welê bi erebî. Faktoreya bingehîn ya berê te dayî hunerê çi ye? Gelo civat bî, kelepor bî, stranbêjên gelêrî bîn, kî bî berê te welê bêhtir di bin bandorê ma û te berê te dan hunerê? Welayî birayê ezîz piştî ez bi xwe hesîm Piştî ez weke dibê 15 salî, piştî 10 saliyê, 12 saliyê, 13 saliyê tiştek dondirê min de heye. Tiştek dondirê min de heye eke çawa yani eke çawa eke ji milet re di hundir di hêşê min de di hundir cesedê min de eke çawa vê tiştî bi derxînim. Mera kekê nîzar dinya derbas dibe yani heyv û roj û sal derbas dibin. Bi rastî bi rastî mera tiştekî tiştek te dît û ji te re ronîk bû gerek mera tiştê wan mera bîr neke birê delal. Bi ser kir ez ê ez ê bi rekê vê tembûrê Belê. Ez ê pêş milet kim 40 ba min heye. Belê. Ez yekê dibêjim yekê nabêjim birayê min Şivan Perwer nû bû yanî meseleyê wî ez bawer im ew jî ni wekê dibê dengê Şivan derket, dengê Ciwan Haco derket mamoste. Şorişgerî ez derbazî nav bûm ke ku ez der min çavê xwe vekir ve nekir stranê şorişgerî. Belê. Stranê şorişgerî tesirî bi min kir. Yanî mamoste Şivan digot Kurdistan, Kurdistan. Ya Kurdistan çi ye? Mal e, pîrek e, gund e, çi ye? Lê me çavê xwe vekir piştî Kurdistan welatê me ye. Kurdistan dayika me ye, Kurdistan hebûna me ye, her tiştik me ye birê ezîz. Baş e. Rast e. Netew dayika mirov ya mezin bêguman netew e û doza Kurdistanê ye. Saet xweş. Baş e kekê can bibore. Heger car cara ez gotina te dibirim ez lêborînê ji te dixwazim ji bo demê me û em gelek spas va yê miletê xwe dikin, cemawerê xwe dikin, yê ku tevlî me dibin, me temaşe dikin, lê mixabin mixabin ez bi riya telefona xwe hinek ji wan dişopînim, lê ez nizanim gelo çi dibêjin, hemî jî bi xêr û silamet hatine bêguman wek her tim dibêjim şev. û xelek bêy temaşevana qet nabe û nameşe. Em ji bo we dikin û hêvî me ku bi dilê we jî be. Klîp amade be. Hevalê birêz. Klîp amade ye an na? Havîna me het evîne hey Roniya me het roniye hey Havîna min tu hevîne hey Roniya me het roniye hey Ev hesreta hat temel hey Bewadîn dina temel lê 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 Ev hesreta hat temel hey Bewadîn dina temel lê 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 Evîna me het evîne hey Roniya me het roniye hey Evîna me het evîne hey Roniya me hin tu roniye hey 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 Bahun vistanên te hey Tevde bi xeyr û bîr hey Bahun vistanên te hey Tevde bi xeyr û bîr hey Em hesreta hat te nehelê hey Bi wadîn dina te nelê lê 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 Em hesreta hat te nehelê hey Bi wa xelasya te rene lê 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 Evîna min te evîn hey Roniya min te roniya hey Evîna min te evîn hey Roniya min te roniya hey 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 Şev û rojê zidnalim Şev û rojê bi te hedef kirim Şev û rojê wezre nazim Şev û rojê bi te hedef kirim Ji bo meziniya te Ji heber wa xeyra te lê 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 Ji bo meziniya te Ji bo dewlemendiya te lê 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 Evîna min tu evîney Roniya min tu roniye hey Hevîna min tu evîne hey Roniya min tu roniye hey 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 Ah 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 oh. Belê zor xweşe welatê me gelo. Ez amade me. Belê. Belê kek Can pirsek li vê xwe tê meydanê gelek hunermend hene dikevin bin bandora kelepor ango folklor stranê folklor û stranbêjên gelêrî de û di vê atmosferê di vê atmosferê de radibin yani di vî muhîtê heta radibin ev bandor lingên wan didane ser riya hunerê. Lê ew hunermend gelek ji wan hunermenda riya kelepor riya folklor naşopînin û rêyeke cuda hildigirin. Gelo tu ji kîjan her du celebayî? Tu seriya kelepor girtiye an te rêyekî taybet girtiye? Fermo. Birayê hêja bi rastî ê min tembûr girt min dest xwe kir stranê folklorî ez nizanim birê delal. Belê. Stranê min çavê xwe vekir venekir em miletkî bindest in bi So weke divê serrast ez derbazî hunerê şoreşgerî bûm û kekê hêca min tembûr dest xwe kir dest xwe nekir min dixwast yani eva jî tiştekî rebbanî ye yani ne kêfê min birê delal min xwast ev tişta bi destê xwe yani awaz gotin yani min dixwast hana tiştekî ez ji min hez kir ez ji miletê xwe re tiştekî çêkim. Belê. Ez heta zarokek bûm yani birayê nîzar min tiştên bi min re çê dibû yani miletê min yani gund yani yenekî ecayîb didîtin ya û eva jî nizam yani çawa min re çê dibû. Ez zarokek bûm cem we dibîn kiçik Li cem me em dibên çêlik çêlikê di mirîşko. Belê. Ha kiçik. Min nav min nav lê kiribû min nav lê kiribû neqewîsk. Belê. Navê pîvaza min lê kiribû papîz. Yani ez zarokek bûm nizam yani Xwedê ez wilo çêkirim birê delal te îro ez te re bi min nîvandar bila kê ez dixwazim hestê xwe ez ji milet re bêjim wekê dibê te ew Tunê min bibînî. Ez yek jê ez yek ji karî hunerê ez pir ji derê zehmê ez baz didim. Ez baz didim derkî ana zehmê gi pir bê se ez xwe nadim nav kekê hêca. Ez ê sebebê jî te re bêjim xêr e birê delal. Îro îro belkî miletê gul me dinê û taybet hunermend jî hene gul me didinin. Belê. Got dizim ez wilo me belkî min yekî xêrî min ne wek min bê. Dîtina te ye normal e ji mafê te dîtina xwe bê jî. Belê. Erê birê delal ez daxê dikevim nav zehmê heşiyê min disekinê. Lê daxê ez bi tenê bim awaz bi min re çêdibin. Gotinê gotin bi min re çêdibin. Ez ez berê yanî pir tişt hebû min min çêdikir û min ji bîra dikir. Bes niha hedîsen tiştekî pir xweş çêbûye. Belê. Niha ez xwe re ez şarayê dimeşim. Ez supermarket im, ez civatkê me. Tê serê min awazek tê bêrê min, di serê min de. Ya gotinekî xweş hema bi telefona xwe digirim didim ber devê xwe. Belê. Xwe xêr xêrek ya Xwedê ye. Ez kopî dikim, ez ez kopî dikim, xelas wê awaza nema derê. Nema hema Rast. Rast dibêjî. Tînim ma li ser kar dikim û dişixulim. Waz dikim strana. Belê. Millet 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 bêtir strana muzîkê dixwaze. Baş ez ê vê pirsê welê bikim kurt û tu ji me re stranekî cemawerê xwe re bêjî. Lehingên stranbêjên Efrînê bi nav û deng in bêguman. Wekî Elî Tijo, Cemîl Horo û ji bilî wan jî gelek navên bijare hene yê ku bi nav ewan ewan ji bilî wan bandora şêwazê wan yê hunerî li te kirine te niha got na lê te guhdar bikin bandora şêwazê wa islûbê wa yê xînayî şêwazê wa yê gotinê hunerê li te bûne an na? Ez bawer ez bawer me pirsa min got bes Te got, e. hunermendê hunermendê Efrînê te qalê dike ez bawer min min hemû ez bim belkî min dîtine. Me Hesen Belê. Hesen Nazî Hesen Belê. Nazî rehma Xwedê lê be min dît. Cemîl Horo rehmetî cîranê me bû Cemîl Horo. Belê. Rehma Xwedê lê be însankî kurdperwer bû, bi rastî însanekî jîr bû. Yanê seke zarokikim Me Cemîl Horo dît Belê. çi mêrantî wî hebû. Îro ez bûme nîvanê kekê Nîzar. Seke Serçava. girtiyê dikim. Ma ew ne bavê min e, ne birê min e, ne tiştikê min e. Sek însanekî kurdperwer e, ji bo kurda wekê divê stran gotin, stran çêkirin. Îro ez bi Belê. te re bi layfê ez pesnê wî didim. Bijît. Ednan Dil Ednan Dilbirîn keko berî hunermend be, hîn berî hunermend be. Ednan Dilbirîn hat cem me malê. Ez û birê xwe li taxa Xanzêtûnê rûniştibûn. Ê niha milet guhdarî min dike. Miletî guhdar min dike ê yanî kêfê wan jî were. Em li taxa Xanzêtûnê rûniştibûn. Cebilora rehmetî cîranê me bû wekê dibê şekê wî min gelkî dît însanekî kurdperwer bû min Ednan Dilbirîn hat cem me malê Ednan Dilbirîn berî hîn hunermend be ya yanî Hinek hetmoriya hunerê de. Belê. Rehma Xwedê li wayî be jî rastî rastî wî jî tiştin weke dibê pêçê xwe wek em bi erebî dibêjin besnê xwe Belê. Imzeya xwe mora xwe imzeya xwe li hunera kurdî da bi rastî ye jî. Saeta te saeta te xweş pir navbene em wek pir navbene em kanin pirsê weke dibê Bêguman. Ber wexta me wexta me teng bû. Belê. Ka tu wê tembûra xwe ya xweş û ji me re milet dixwaz strana dixwazê ji te heger fermo. Welê zindî stran nabêje. Tu çi bêjî tu azad î. Em ê stranek yana nerm hêdî. Ka tu çawa dixwazî azad î. Ka em destê xwe bevdidin em herin cem Mem û Zînî. Dikerem. Em ê pirs bikin ev ev çi bûn çi bi serê van hat. Mem û Zîn weke dibê bi rastî bi erebî dibên bû merheme yanî bû tiştikî weke dibê Belê. Ew xwe destan e. Belê. Belê belê gelek xweş e. Fermo. Xweş. Gelekî xweş. Wez diçûm, wez diçûm, wez diçûm rêkeke dûr. Wez diçûm, wez diçûm digerim evîna xwe. Wez diçûm, wez diçûm, wez diçûm rêkeke dûr. Wez diçûm, wez diçûm digerim wayara xwe. Digerim evîna xwe. Digerim wayara xwe. Digerim evîna xwe. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Wez diçûm, wez diçûm, wez diçûm, wez diçûm. Cezîra Botan li ba me mûzînê Persiyareke min hebû lêbûna evînê Çûm Cezîra Botan li ba me mûzînê Persiyareke min hebû lêbûna evînê Evîn xweş e, evîn dijwar ye, evîn pir xweş e, evîn dijwar ye. Wez diçûm, wez diçûm, wez diçûm, rêkeke dûr. Wez diçûm, wez diçûm, digerîm wayara xwe. Wez diçûm, wez diçûm, wez diçûm, rêkeke dûr. Wez diçûm, wez diçûm, digerîm evîna xwe. Digerîm wayara xwe. Ay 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 ay, ay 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 ay. Wez diçûm, wez diçûm, wez diçûm, wez diçûm. Wî destê te sax be û keda te jî cihê rêzê ye bêguman. Keko têkiliyên te tabi ev gotin û awaz wek te kerem kiriye te bin ne? Wek te gotî yê te bin. Belê. Gotin jî ê min in e. Belê. Awaz jî ê min Tamam. in e. Baş e. Lê kesin hene ê me re alîkariyê dikin birê delalî ne Belê. stran hazir nebûye em tê de Ha. kar dikin. Belê. û ez zane tiştek li cem min heye kekê hêja. Ez tiştê xwe ve naşîrim. Ez dixwazim wana bi derxînim. Ez dixwastim ser Facebookê wek kontrolkî ez jê re çêdikim. Ez se dikim tiştekî bi milet li guhdar dike, milet jê hez dike, ez berdewam dikim û dikim bi rastî dikim tescîlê yani ez wê Yani tu stranê tomar dikî awayekî fermî tomar tomar dikî. dikim û mesrefê lê dikim ne bes tomar Belê. dikim birê Belê. Bijî ji te re. Ev karê hemî hunermendê Kurda sê ribê wa sedî not û neh û û tiştek. Belê kerem kir. Û silavek min mezin û germ bi Belê. rastî birayê min dijwar dijwar Munîr wekê dibê Abdallah Asê me yî orkê wekê dibê bi rastî ez gelekî jî hez dikim. Gelekî alîkariyê min dike. Gelekî birê delal. Ev Dijwar. yani rastî ke yek yek tiştekî bi te re bike bi rastî me re Belê. dûr xwe bîr neke birê delal. Belê, Kerem kir. dijwar, belê. Dijwar muzîkjenekî hêja ye em baş hev nas dikin. û Nêzîk hev in. kêfê min jê re tê. Belê, bijî ji te re jî ji wê re jî. Têkiliyên te bi hunermendên herêmên cuda ve, meselen wekû hûn dibêjin Cezîrê, Kobaniyê, derê dî yanî Cezîr wekî min got wekû hûn dibêjin Cezîrê, ew têkiliyê bi awayê hunerî tiştek têkilî heye an na? An têkilî lewaz e yan qet tune? Welê bi kurtasî tu bikarî bî. Keko herêma me Cezîrê rêz û silavên me ji wê hunermendê di me yî hêja re. Hunermendê di me Cezîrê ez ê nav nahînim kesin e çûn rehma Xwedê rehma Xwedê li wan bê. Welayî li herêma me Efrînê me yanî me radikirin me dest xwe dikirin welayî birê delal. Û mila di rêya malperê te re Mehmûd Şakir, Mehmûd Ezîz wekê dibê mamoste. Ew bû, Seîd Ku hebû, Selah Resûl bû. Ev xelkê di me yanî herêmê Cezîrê bi rastî datin dawetê di me kêfê me jê re dat wellahî kêfê me jê re dat. Ê daweta tenê an Rehma Xwedê li mamoste Mihemed Şêxo bê ew jî min şexsen weke dibê min dît. Yanê bi rastî dewlemend bû lê mixabin. Şansek bû ji te re. Belê. Mixabin yanê ev kesên me hana weqasa ked li ba wan heye weqa zanebûn li ba heye feqîr diçin yanî. Belê rast e. Ev karê Welatekî bindest, perîşan, wekî Kurda, rewşa civakî, rewşa aborî, hemîd aliya de lewaz, bê guman hunermendê wan jî eyn wê re. Kurê wê, wê civakê ne, wê lewaziyê, wê hejariyê ango feqîriyê derbas dikin û di keda wa ya hunerê de jî virêja wa re jî tê xuyakirin. Gelek gelek afirêner in. Nava Kurda de afirênê xwe xwezaya Kurdistanê, cografiyeta Kurdistanê, cem û dar û behişta Kurdistanê dihêle pêjnê cem rex mirovê xwe da talin çêdike û hestê mirov dihejînê û dilevînê. Lewma afirênerên Kurda pir in. Gelek in lê mixabin aliyê aborî wek te kerem kirî tim dîwar û sedem e li pêşiya Kurda. Gelo vir cudahiyek em ê vê jî bêjin û stranekî ji me re tê bêjê. Dîsa ez ji bîr nekim hemî kesên me temaşe dikin yê hatin û yê çûyîn wî niha jî ser sera û ser çava hûn di dil de ne hûn program biwe ye. Silavê min jî wê kek can jî we nabîne ez cana bi hêndiya xwe we dibînim. Lê mixabin ez nikarim bersivê. Belê. Kerem kir. Rêz û silavê me ji hemû re keko rêz û silavê me ji hemû re weke dibê em ê tiştê bixwe tiştê destê me de me ji milet re bêjin. Tu cudahiyê pirsek, tu cudahiyê di navbera hunerê xwe û hunerê nifşê kevin de te navê geleka got. Di aliyê hunerî de em vê pirsê bikin, tu cudahiyê di navbêna xwe nifşên xwe û nifşên kevin de dibînê di aliyê besteyan de, aliyê ritîma derî beste yanî dibêjin peste a xwe beste yanî mewal stranên giran û ritîman yan jî tişna de tu cudahiyê dibînî ferqê dibînî navbêna xwe û nifşên kevin de cudahiyê heye kerem ke fermo. Kekê Nêzar birayê ezîz yanê îro Bi rastî hokî dîrokî ez dibînim. Ez sê sal ne jî ez derneketim li ser sê malperna. Belê. Keko ez nizam yanî ez tiştina ez tiştina çê dikim ez nizanim yanî ez Ez derbazikî mijarkê bibim te derbazî mijarekê kirim birê delal. Karî bersivê bi kurtasî wek bêje tişta herî baş bi gotinê kêm kerem ke. Fermo. Lana tu tiştina ji min dixwaze gereke hinekî bikişînim ji ev de. Wala kişandin saeta ji me re divê. Kerem ke ka bêje. Gita dirêj tê ez Belê. Mişkila mişkila yanî ew tiştê me re dibêjin nate ew kirin yani tamam nayê kurt kirin belê fermo kerem ka bêje fermo Biray delal ez salê salê heftû pênca da min muzîk nas kir. Belê. Ez ji gund ez derbazî Helebê bûm emrê min 13 salî bû birê delal. Temenek dirêj. Birayê min Smaîl Hebeş yani rêz û silavê me jê re û rêz û silavê me ji hevalê Ismaîl teba re. Wela ana direkî malperî te re gim me bibîsin. Silavê me jî ji wa re hene. Pir in wela wellahî pir in yani. Belê. Mumkin her gulekê gitkê gulav em bidin wan dibe em ez û tu destê xwe ber bidin û belkî bes neke jî em têra wan nake belê. Têra wan nake wellahî. Bijî wela. Belê. Ev tiştê ev dewlemendê bi min re çêbûye wela birayê min yani ne ji birayê min be ev tişta çênedibû birê Delal. Belê. Min ji muzîkê hez kir ez diçûm yani daweta di wexta me de kamera tune bûn birê Delal. Taswîr kêm bû yani. Belê. Wexta wexta em diçûn tune bû. Lê taswîr hebe wek na ez bawer me fotoyê me bi hezaro hebano vîdeo me pir bano tune bû wê wextî. Ev kinayî birayê xwe re ew bikim ez derbazî nav muzîkê bûm. Ez çûm weke dibê qelenga daweta tiştê wana û ez careke çûm welatinî Afrîka. Alê Afrîka de çûm. Afrîka belê Afrîka. Erê we derê min stranin çêkirin wekê dibê stran nî bi nav û deng û belkî eva cara yekê jî belkî bi nav milet bibîsê wek kesik nizanê sirrê wê ez bim heta niha veşirtiye. Lê me wekê dibê ez salê nodî ez ew bûm salê nodî nodî eka ez qeherîm birê hêja. Qeher bi min re çêbû. Ez qeherîm wekê dibê ez ji milet wana bi dûr ketim min huner berda birê delal. Mixabin. Min huner berda ez ber gotinê ez ezî û ez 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 ya çi ye va birê delal. Belê. Te jî hes nekir ji ezîtiyê. Ezîtî ezîtî yanî min se kir ya ez tiştekî çê dikim ji bo we ji bo em bi hev re kêfxweş bin yanî ez çi bi te re bêjim melûme me ez ketim yanî ez bi carekê de ez ketim min rabûm û huner berda. Taban ez derketim mesreha wa li welatê Afrîqê belkî pênc şeş mesreha ez derketim. Yani münasebet Newrozê, münasebet din hebûn min müşereke dikir lê mixabin ew bîdûna gî hindo bûn. Rojekê dostekî lago keke can lago çi stranî te hana nermik û xweşike bûn yaw. Te xêr wê strana nadê me em bi kom kê din yaw. Belê. Kek keko min got ser serê min ser çavên min. Ez jî ji te re û stranê min jî ji te re. Belê. Ka sozek sozekî çêke ez te re herim û ez te re wê strana tomar kim û li we bimbarekî bê. Belê. Wela ji min re mew'id çêkir weke dibê li Helebê Şêx Meqsûd. We ji van çêkir û hûn gihan hev tê de. Li pêşa Ferroc Emo Hemû Tamîne na kêfê miletê were. Ne mesele. Hacet nîne tu navê wan jî bêjî pêdivî nî. Na na nabêjim nava. Piskî kurd bike ji bo em stranekî ji te bibîzim. Dixwazim hunera te bibînim. Belê kerem Ez ken ha qonaq kilam bitedim. Belê belê. Stranekê ji te re bikim. Her bijî ji te re wala. Ez te re me birê delal. Te heta dixwaze yekê bi te re bim. Ne wextê me. Derketime bi rastî bi rastî ez tijî bûm. Ez dixwazim. Wa her bijî her bijî. Ez gelek kêfxweş im dengê te dikim. Hunermendên me Efrînê hene bi min re têkilî çêkirin ku derkeve kekê can hinkî belkî moral bi me re çêbibe em jî em jî ji vê halê derkevin em Efrînî bi rastî em em gelekî yanî îşan in. Keko ez ê te li vir bisekinînim. Xemê nexwe. Ez ê te bisekinînim. Ez te nasekinî, ez ê bînim bîra te. Xemê nexwe nebe Efrîn. Fer neqaba cudayî li rexme Efrîn, Qamişlo, Mahabat ku de fer tu cudahî tune û ev derdê hunerê ku hunermendê ku tu dibêjê ew derdê hunermendê Kurda 199 kerem ke. Te got cem Ferûc. Em hunermend gî wilo ne birê delal. Belê. Dilê me Rewşa hemiya ne xemê nexwe ne Dilê dilê me li Betlîsê ye, dilê me li Diyarbekirê ye, li her derekî birê delal, li Ormiyê ye. Belê. Tu pêşberî Ferrocê te got navê çi dilê me bir Ferroca vê êvarê. Emo emo hemû tamîn e. Belê. Telay Şêx Meqsûd. Belê. Wê wê xurta jî ez ê bi nav bikim bila wekê dibê navê wan jî yanî ew jî teebî ne di hundir hunerê de. Belê. Ew dostê min dera digotin Mihemed Hemo yanî firqê Efrînê de bû birê Delal û yek jî Fewzî Esman. Yanî vê nav na dibêjim manê manê yanî ew ê min tabo bê tabo yanî yanî pê ana wekê dibê gotinê min divê tabo. Belê pê tê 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 fêmkirin. Belê hate fêmkirin. Eywa. Û û ey pêşe alemê ez dibêjim bavê teyar jî alemek dinyak nas dike. Belê. Bavê teyar. Bavê teyar gî nas dikin. Birê me Cima, Cima Xelîl. Belê. Em yani tiştekî kevin ez jî ser vê lewfê te dibêjim birê Delal. Ez çûm wela min Malekê wekê dibê qaçkê di malê Ekaş hatin û min ji wan re jî wekê dibê em ro niştin min rabû min got keko hekê vê strana biwedim. Ev strana min min çêkirine gotinê wê lê bes gotinê wê hinekî efrînî ne mihawele bikin vê stranê hinekî dewlemend bikin. Hinekî ruh quwet bikin. Yani mila quwet were stranê. Ev nerîna min e. Dua nav we de nivîs nav we de nivîskar hene, di nav we de şair hene, di nav we de kesî. awaza çê dikê heye. Min jê ra got ha. Min got mihawela bikin evê tiştî didim we quwet bikin. Strana zîndana Diyarbekir. Zîndana Diyarbekir em ê bişkînin. Wa gurtiyay em ê derînin. Belê strana te ye. Em ê derînin. Ev stran ya te ya stran. Belê. Ev stran keko awaz gotinê wê weke divê yani Ebdê Xwedê weke divê. Elme bes. Kêfa min pir hatiye. Camêrekî bibore yani. Kenê me anî. Ez naxwe ez navî nabêjim yani. Got ev straniya min e yani. Geleka gotiye straniya min e kenê me hat rastî werê belê kerem ke. Bibore. Lêborîna dixwazim. Evna navin ha îro ser Facebookê te weke divê ev malperê te bi nav û dengê yanî hunermendên mezin a te fêr dikin. Ez zanim hunermendên li te fêr dikin birê delal. Belê her bijî ji te re jî wa re jî hemî jî bi xêr û hatin. Keke ezîz tiştekê min bê ez ê bim ê min e. Tiştek ne ê min bê ez nabim ê min birê delal. Ev stran min xwest jiyanekî dewlemendtir bikira. Lê me çavê xwe vekir venekir li hundirê Rojavayê Sûriyê ev miletê me Bakur ev zîndana Diyarbekir gelekî nav û deng cê re çêbû birê delal. Ji Rojavayê Kurdistanê destpêkê sala belê berxwedanên Diyarbekirê piştî conta hatî sala heştiyê heştî û duduwa wan berxwedan çêbûn bêguman. Dika zanî ez ê te li vir bibirim heger tiştên zêde muhim ha bibêje ne muhim ma bê strana milet strana dixwaze. Maneya ev strana weke dibê besmê lê keve keke ezîz. Wala her bijî ji te re. Destê te sax min zaniya te ya. Besmê lê keve vê strana bavê teyarê ek Fawzi Esman dide Mihemed Hemo sê weke dibê malê Ekas çar malê Ekas cema Efrînê weke dibê Ehmed Ekas Belê nas dikim belê. Saeta wan xweş. Vê strana me qas canekî dewlemendtir bikin el muhim wek me tiştê dayî kekê delal. Tiştek ne kêm kirin ne zêde kirin. Lew maneta ba min got kek wer maneta nivîskar kî xurt me ya. Ya bijî ji te re mirovek hunermendî çima na. Min wenekî li xwe din rê min digot ez ne nivîskarim birê delal. Yani ev gotin gotinî Efrînî kirinê. Zar û zîç û tiştê wilo yani ez bawerim li herêmê din tune vê. Zimanên Kurdî ye zimanê Kurdî ye cudahî tune. Yek di gez hazir bim yanî hevalekî re dostekî re birakî civatê re yek bêje em filan der bêvan der hemî jî zimanê Kurdî devok in devokê Efrînê devoka filan derê bêvan dika heger ku zehmet nebe ji merdiya xwe tu stranekî bêjî ji bo melel çênebe. Hedîsa te gelekî xweş e gelekî belê. Ez digotin din jî bikim. Fermo çemana. Tamam. Serçava bernameya te ye vê êvarê. Ez naxwazim pir dirêj be. Belê. Kekê Nîzar. Belê em hunermend em hunermend nizanim em hunermend in cî ne hunermend û derê em nizanim miletê me hunermend kê we derê bixwaze yê Medînê. Belê. Milet ser serê me birê ezîz. Bijî bêguman. Tiştekî gi ê te bû se stran zarok in zarok. Yani stran zarok in bi rastî tu wê zarokî re ditebê. Yani heta tu wê stranê çê dikê ke ku tu gelekî ditebê. Yani stranek daxê ê te bê gerek ber zarokî xwe ve tu mudafaa bikê. Lew tu heta ber de bimrê jî. Lê daxê tiştekî ne ê te bê birê delal. Îro kes bi te re naxifê. Kes tabanca nake serî te wela were hevayê min e hevayê te na ev tişta tune ye. Îro ihsasek heye di dilê mera de hişikî mera heye mera insanekî din rê wela bi strana ê vê vî insanî ew kir. Vî kesî. Stranên hene kekê ezîz stranên hene ez distrêm kêfî min jê re tê yew xwedanê di wan rehmetî bûne. Belê belê. Ez dibêjim hev awaza ê menanê Türk e. Hev awaza keko Saîd Kurd da min lê bes hinekî min zêde kir lê na vê însanî leno xêr e birê ezîz yani heta belkî ez emnetê nakim belkî me ew menanê Tirk ew awaza da min belkî me nizam xelas wî da min got ev vê awaza kekê cano got ev kerem ji te re bibe me bir jê Belê. Wa ew însana rehmetî bû çû. Eva awazê min. Belkî insanek derke var ya eva awazê min e. Na axwe nakim serê xwe nişînim birê. Bijî tiştera. Tiştekê min e okey tiştek nayê min e nayê min birê dala. Her insanek bi min re tebiye her insanek bi min re. Sêya cana min roj baş yarê Sêya yara min Sêya runya min Sêya cana min Lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay Lay la la lay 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 lay. Wast behüne lele yara min Bi nav gula dîne lele cana min Wast behüne lele yara min Nafsusuna dîne lele cana min Pêşa min ra here lele yara min Pêşa min ra birey lele cana min Roj baş yarê Siye yara min Siye runya min Siye cana min Roj baş yarê Siye yara min Siye runya min Siye cana min Lay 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 la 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 lay Lay la la lay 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 la lay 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 la lay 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 la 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 lay Lay la lay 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 la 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 lay lay. Baweriya min heye bi evîna te Ez evîndar im bi dîndina te Dara evînê me çandî bû te Bi qehwe sibêray ez bidim dest te Roj baş yarê siye yara min Siye rûnya min siye cana min Roj baş yarê siye yara min Siye rûnya min siye cana min Lay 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 la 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 lay Lay la la lay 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 la la lay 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 la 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 lay Lay la lay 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 lay. Em ê rabin bimeşin, dewrana tevgerînin. Em ê rabin bimeşin, dewrana tevgerînin. Ala te em ê rakin, tiştên we bajaran. Ala te em ê rakin, tiştên we bajaran. Em bi hesreta bine, bi wehdîn dinatin ey. Em bi hesreta bine, bi wehdîn dinatin ey. Lê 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 ya. Min lê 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 cana min lê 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 yara min lê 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 cana min. Bêjin û mêran em tev de rabin Bêjin û mêran em tev dimeşin Bêjin û mêran em tev de rabin Bêketin xurtan em tev dimeşin Bo xelasbûna wê bo azadbûna wê bo xelasbûna wê bo azadbûna wê em bi hesretê tine bi wextîn dinatin ey em bi hesretê tine bi wextîn dinatin ey lê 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 yara min lê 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 cana min lê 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 yara min lê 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 cana min lo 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 welatê min lo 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 canê min lo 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 welatê min lo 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 rihê min. Wey destê te sax be her bijî ji te re û va stranên te yên xweş û geş û delal. Bi rastî tiştê nuh jî me tê de dîtin di aliyê hunerî de, di aliyê awaza de. Saet xweş kekê can her bijî ji te re û dîsa gelek temaşevanên wî jî tevlî me bûn em gelek spasiya we dikin mixabin wextê me gelek diçe gelo pirsek duduya ez ê ji te bikim em ê klîpekî te guhdar bikin çunkî wextê me jî bero dawî diçe te niha gelek hingî were gelek strandan ser hev kêva me gelek hatiye ji bo wekî wext gelek çû gelo tu medya kurdî yanî medya kurdî aliyê giştî tu ew Dost bin yan na? Gelo mafê te medya kurdî daye te tu wekî hunermend? Yan jî te mafê xwe ji wan wergirtiye? We bi kurtasî tu bikarî bêjî. Belê. Kenê te hat? Vallahi biray biray Ezîz medya kurdî Belê. Medya kurdî ez ê tiştekî bêjim birê delal. Hunermendekî me yê Efrînê welay do pêr bala min kişand min dît welay min cara nedîbû birê delal. Belê. Navê wî min nana kêfê min jî rahat wela. Yani min hinekî min ilmî musîqa min hinekî jê girt yanî. Belê. Ser tembûr axifî, ser udê axifî. Got ev navê xwe Ferîd Elûş. Ferîd Elûş. Belê. Heva çûyî Libnanê bira Delal. Eva hevalê Ferîd Etraş bû bi Sebahê re muşereke kirî, bi hunermendê di Ereba re, bi Umera re çûne ji Umera re stran gotine. Yanê min guhdar kir bi rastî yanê kêfê min jî re hat. Wî ku konsertek çêbûye li Libnanê birê Delal. Divê evê Malid Rehbanî û Belê. Ferîd Etraş û yanê ew di emalî qatine. Belê. Divê vê vê xurtê me Efrînê meqteek odê bi xwe çêkirî. Bi xwe çêkirî divê lê da divê daxê gilê da derece yekê bir. Reqem yek bir. Belê. Gora bo ereba şurê xwe kirine gotiye de Kurdî yaxî. بله. هذا كيف بدك تعطوا اكي اكي شهادة تقدير بدني كيف تعطوا لهذا؟ بله. نبي الياس الرحباني قلتي تشه بله. الياس الرحباني قلتي احكوا بلغة الموسيقى بدنجي بدنجي موزيكا دنكن برضه كردي وعربي آه بستحق جوي اوازي لي دويا جوي اوازي لي دويا براستي رقم یک گرک ام ام جائزه بدني گرک ام دبلومه ام بدني بلغة الموسيقى دنكن ميديا ماجي كاكو كاكي ميديا ما سلاف ورزي تافرو ب ب بمارا يعني بلغة الموسيقى نزيك ما ببن كاكو مجرات تنكرن بله هات يعني بلغه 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 الموسيقى منو ما ديايد ما ام دلو روح وجان ام جيفيرانا يعني براكي براكي موسيقى نزيك ما ببن از باور ما ما تشتكي جملتي خرا بكن لا هاو هاو وي بكشيني او وي بكشيني او وي بكشيني بله. از باور ما ما دورك ام جدر ناكفن يعني از انسان كي موزيك ما جرك از نتوي بم باش gerek em netewî bim. Her însanekî netewî yani mila em em pir bibin birê delal. Kes ne netewî ne, gine netewî ne. Hene xwe girê didin birê delal. Yani medyayê di me bi lughet el musîqa nêzîk me bibin birê delal. Bi wekî din nêzîk me mebin yani. Belê. Keke can vir Mane miletê me pêşkeve. Em em vê ew ê derkevin. Armanc, armanc bêguman armanca me wekî çi kesê belê çawa baş hat fêmkirin wekî her mirovê xwedî xwedî kedekî hunerî be wêjeyî be edebî yangu bikaribe xizmeta vê dozê bike xizmeta netewa xwe bike 100%. Te te hatî ser mesela netewê dixwazim pirsekî ji te bikim lê mijara vê ev pirsa min mijara wê fire ye. Ez naxwazim bikeve aliyê siyasî wan tenê çend gotina xopan û wêrankirina û dagirkirina hovane li ser çiyayê Kurmênc. Li ser çiyayê Kurmênc gelo bi çi awayî hestê te livandin? Te çawa hestên xwe bi çi şêweyê li gorî vê kambaxiya he derketin te re? Tu bikaribî te gihiştî ji pirsa min? Kambaxî Karîsar ku li ser Çiyayê Kurmênc de hatiye hovane ya wehşîtî, gelo ehasîsê te, hestên te çawa livandin? Çi awayê livandin? Tu bikaribî vê bersivê welê bi kurtasî nekeve aliyê siyasî hingî fire dibe. Belê. Belê kerem. Çi stranê? Wala em em Efrînî yek birê delal ez însanekî Efrînî me keko. û ez însanekî Kurdî me, ez însanekî wekê divê exwe exwe ji Bîngolê dibînim, exwe ji her derekê dibînim. Belê, rast. Bi rastî ev meselê me û Efrînê keko yani heke çi bêjim yani tiştê min kanî ez gelekî qeherîm em çûn pêşî sefareta me dengê xwe bilind kir. Belê. Me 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 girî wek zaroka wek zaroka. Belê. Mixabin te pirsa ji min kir yanî Awayê hunerî bêguman janek kûr e û birînek ter e, taze ye, venemiriye û heta rewş ev e jê û birînê tim xwînê jê were. 100% e dilê me hemiya ser Efrînê, me dinyayekî helbest û du stran sê stran li ser Efrînê çêkirine bêhtir jî. Yanî mebesta me Dilê me hemiya tê şine. Min digot tu çi rengî hestên te nêzîkî vê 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 kambaxiyê bûn, vê karêsê bûn. Aliyê hunerî de stran te çêkirin? Stranek min û kekê Mihemed Mûrad Bavêla me stranek çêkir. Belê. Bi rastî ka em destê xwe bi hev din em vegerin Efrînê. Vê strana Armancê wê çi ye? Armancê vê stranê Efrîn gerek di hişê me de bê. Efrîn gerek tim li pêşê me bê. Em gerek bi rastî em îro li vê welatna ne. Ez dibêjim rokê ez ê vegerim. Ez wilo dibêjim. Arta kî çû din rê, çû nan rê ew kêfê wî ye. Ez namakê bişînim ji milet re ez naxwazim ez însanekî Min muzîkê girtî birayê naka îro ey kar dike bi kekekê Ezîz. Ez kar yani gotinekî rastî ez milet re bikim. Îro demê em tê de tike çi bike gerek dîplomê te hebe. Ke çi bike dîplomê te hebe. Dîplomê te hebû se ew tu çi bixwazê tê bikê. Tu çi bixwazê tê bikê berê delo. Min û keke Mihemed Murad Bavêlava stranek ser vegerê Efrînê me çêkir. Te vê pirsa ji min kir, tim ehsasê min divê biaxife yanî divê deng ke. Keko dijminê me jîr e jîr. Dijminê me çavê xwe vekiriye, dijminê me mezin e. Hema bi kurtî hema bi du gotina ez ê vê xelas kim ez ez naxwazim ji hev dibikişînim vê meselê. Ne karê min e. Ez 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 zebeşa pir rakim gê ji dest min de bikevin. Yek namîne gê bişkên. Ez mihawele dikim em min muzîkê girtî. Belê. Te pirs kê ana kê jî min kir divê ez tê xwe ez vê gotinê ema bi kinayî. Miletê Kurd em ji hev de hez bikin keko. Em ji hev de em nizîkî hev bin. Dijminê me bi rastî tiştek li Efrînê kir, tiştek li Rojava kir em gî berdane hev de. Em gî bi nav hev dixistin. Dijminê me keko şatir e. Dijminê me çavê xwe ser me vekiriye. Dijminê me ew zane wî çi kir. Îro em ketin meselakî bi rastî ka çiqas salî din e ker nizanim. Efrîn deriye Kurdistanê bû keko. Belê. Dijminê me bi lez deriye Kurdistanê girt. Baş. Lê Rast. E çawa biftile, e çawa biftile em ji evde hez kin, keko em ji evde nizîk bin rica dikim. Kes li evde nedin. Ez rica dikim em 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 birê evde bin, em hevalê evde bin. Kesî me tune li vê dinyê. Kes ji me hez nake. Bangewaziyek Kes ji me hez welatparêziye nake birê delal. bêguman. Bangewaziyekî dilpak e û kurdayetiye û her yek ji me bawer bike her kurdekê dixwaze. Ve ji bo vê yekê te Tu stranek ser vê ka ka vê kambaxiyê gotiye, te çêkiriye. Stran ser. Taban çêkir. Tê bêjê an tu tê dixwazî bêjê tiştekî, perçeyek di duya jê bêjê. An klîp heye. Klîpa te. Ew strana stran heye, stran klîp jî heye, klîp jî heye. Em vegerin Efrînê klîp heye erê. Heger ku hevalê me Ebdal Xan mamoste em vegerin Efrînê amade be ji kerema xwe deyne. û piştî wê em ê vêja. Gelo li welatê me bombe dibariyan? Lê min bi xanima xwe re axifî, lê xanimê ka destê zarokê xwe bigire, ka destê xwe bide destê min, ka em bigerin dewra navê cîhanê. Îro li welatê me şer e. Xanimê min got reve were lê lêy. Xanimê min got reve were lê lêy. Lê ku destê xwe bi destê me day em ê bigerin dewra nava cîhanê. Xanimê min gurava were lê. Xanimê min gurava were lê lê. Lê ka destê zarokê xwe bigire ka destê xwe bide destê min em bigerin dewra nava cîhanê hey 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 hey. Hey hey Xanimê were hey ka destê xwe bide min Xanimê ka were hey ka destê xwe bide min Wem ê rabin bimeşin dewra dunyê bi hemû tev Wem ê rabin biguherin dewra cîhanê bi hemû tev. Hata paytaxtên Ewropayê ez gerîm ser û binê wan Çûme paytaxtên Ewropayê ez gerîm ser û binê wan Li paytexta Berlînê li paytexta Parîsê li paytexta Bernê li paytexta Stockholmê ez gerîm hemû cîhan min erdî wek welatê xwe ez gerîm hemû cîhan min erdî wek welatê xwe. Xanimê ka were ka destê xwe bide min Xanimê ka were ka destê xwe bide min Wem ê rabin bimeşin dewra dunyê bi hemû tev Wem ê rabin bigerin dewra cîhanê bi hemû tev. Hata paytaxtên Amerîkayê ez gerîm ser û binê wan Hatma paytaxtên Afrîkayê ez gerîm ser û binê wan Li paytexta Washingtonê li paytexta Hotovye li paytexta Tunisyê li paytexta Qahîreyê ez gerîm hemû cîhan min edî wek welatê xwe ez gerîm hemû cîhan min edî wek welatê xwe. Xanimê ka were ka destê xwe bide min Xanimê ka were ka destê xwe bide min Wem ê rabin bimeşin dewra dunyê bi hemû tev Wem ê rabin bigerin dewra cîhanê bi hemû tev. Eyle dayê Eyle dayê le dayka min Lê lê dayê ez çim gerim li hemû cîhanê Lê lê dayê mirovatîk me hebe li vê dinyayê dîsa wê bejn û bedena te ye lê dayê Lê lê dayê tu perîşan be Lê lê dayê dîsa wê bejn û bedena te ye lê dayê. Hey lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayka min. Hey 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 Wanê rabin bimeşin dewra dinyê bi hemû tev Wanê rabin bigerin. Belê kak destê te sax be vê strana te ya xweş û ez bawer im hên dirêjtir bû lê hevalê me hinek kurt kirine ji bo dema me ji bo wext gelo tu bikarê bi kurtasî ev helbest û awaz ê kî ne stran ya kî ye tu welê bi kurtasî bêjî ji temaşevana re. Wallahi birayê ezîz awaz jî Awaz jî û gotin jî welayî me weke dibê em ebdê Xwedê înşala me yanî bi destê me hat çêkirin vê strana. Belê. Min xwast îro yanî strana me bigotana yanî hevalên hene na wektî me Efrînî me tiştin bevdira çê kirine yanî xwast navê wan jî yanî ekil hal em bevdira ne gotin jî awaz jî Belê. Yani eva weke dibê em ebdê Xwedê yani Yê te ne. Destê me hat ew kirin. Erê, Yê erê. yê te ne her bijî tu mirovekî hunermendî bêguman verêja Zarokê te me ye. yan verêja te yê hebe û Sîmav Efrînî jî hev helbestvanekî me ye hêja ye silavê me ji bo wê hene û heçî kesê ku Belê. te navê wa gotî li bîra me nê bêguman em wan birêz silavan ji wa re dişînin. Ez bawer im di tomarkirina stran, em ê vê pirsê bikin û pişt paşê wê ti strana ku ser Efrînê tê bêjî klîpa wê xuya nekir û em ê xatira bixwazin. Di ji bo wextê me berodawî jî inceq deh deqê me ne, saet û nîva me temam dibe û di borê jî. Ez bawer im Di awayê tomarkirina stranan û klîpan, rewşa aborî rolekî mezin berî niha jî min da xîwekirin û di axaftina me de hat, dibe tim dîwar û kelem li pêşiya kesên xwedan verêj, xwedan intac wek dibêjin, xwedan verêj. Ve ji bo vê yekê hemî xwestek û û daxwazê mirov bi cî nayên, yê hunermenda bi cî nayên. Hinek jê dişixulin, hinek jê donerê dişixulin, hinek jê şifêriyê dikin, hinek jê bindariyê dikin, xedemata dikin ji bo ku xwe xwedî kin, zarê xwe xwedî kin, lê mixabin ji bo talinta wa heye, mewhîba wa heye, têxine dixwazin bikine berhemek yan jî berek hunerî pêşkêşî miletê xwe bikin. Ji bo vê yekê gelo rewşa aborî di pêşiya te jî bûye kelem li pêşberî tomarkirina strana û klîban. Tu ji ser te re jî borî ev mijar. Mijara aborî. Walla kako ekîd yanî em Kurd yanî piranî me meselê aborî yanî meselakî bi rastî hemû hunermendid me ew yanî Tenik kirine heyatê wan weke divê zehmet kirine birê delal. Belê. Te li ser tomarê strana jî te got ke ku weke divê ser malperê te mila miletê me bibîsê. Belê. Me 20 stran çêkirine birê delal. Belê. Û min sêdêk min tomar kir bi 14 strana. Lê ez bawer im her stranek bi xwe namak e. Belê. Her stranek namak e, her stranek wekê dibê tiştekî didê xuya kirin, tiştekî wekê dibê Digil ey stranê naka ev stranê me guhdar kirî eva ser penaberiyê ye. Yanê Berlîn û Parîs û Bern û Swêd û Norwêc evna Bi rastî welatê me cem in, welatê me ji vê welat nexweştir e birê delal. Yani. Belê. Û meselê strana bi rastî ez gelekî teebîm mila ez bêm belkî miletê me yê adî belkî nizanin. Welay pênc sala min xew nekir keko. Pênc sala. Min xew nedît. Ala vê stranê vê stranê reş bike, vê meqteayê wîne, vê meqteayê rake, vê dîne, vê çêke, telefon ke, vir, wir, vir, wir, pênc sala bi rastî meselê muzîkê gelekî meselakî zehmet e kekê û nizam ez tiştê pê hesî me, ez tiştê pê hesî me keko nizam. Yani tiştekî ez kê bibêm ewana dibînim ez wanekî dibînim belkî ne wana be jî divê te darê xurmê çand se divê tu jê naxê. Yani divê piştî xelkî were ew jî dixwin. Ew jî. Yani tu dareke dişînê 70 salî dixwaze ge heta xurme têkeve yek jê kê. Ez bawerim yani malperê te jî mutabaa kirî kekê delal. Ez balê xwe dime em ji miletê xwe re darê xurmê diçînin û li wan saet vê wanê yekê wekê divê piştî nizim ez wa dibînim. Ha miletî min çû dibînê. Tu rast dibêjî her yek bêguman her yek bibore di awayê mirovatiya xwe de insaniyeta xwe de çawa bi miletê xwe dihise derdê xwe janê xwe êşê wê bindestî perçebûn û şerê hundirîn her tiştî de mirov dibîne ge mirov erkê mirov e yê hunermend ji berî her kesî pêjindar dibe pê pê dihise pê dişeere yanî pêjindar dibe ji bo vê yekê ew gereke wan tişta bîne xemê nexwe kê guhdar bike kê lê guhdar nake yan jî belkî tê biafirînê wek te gotî yê wekî hunermendê me berî niha te wek navê wan gotî yê wekî Mehmed Şêxo yê wekî gelek hunermendê me hene te navê Şivan û hunermendê me yê jî gotin niha nayne dev ser devê min hemiya jî keda xwe kiriye û dane û û û verêjek baş ewa Kurdî kirine. Lê îro ne sibê temaşe bikin, guhdar bikin. Kerem ke tu dixwazî biaxivê naxwazim te bisekinînim. Gotinê te gotinê te bi hingiv bibirim birê delal. Belê kerem ke. Me ji te re belkî min di mijara xwe de min got min petrakê huner berda birê delal. Belê. Ez salê 98 ez hatim Yunanistanê. Belê. Hatim Yunanistanê min mamostê me yî mezin hêja Aramê Rehmetî Dikran min dît. Belê. Lê daxê ez hatim Yunanistanê min stran berda bû na min got nema ez strêm yanî yarta xwe stran naxwazim birê delal ez ne qadar vê karî me. Karekî mezin e. Rast. Min rehmetî min dît min got ez çûm cem wî wekê dibê li cem mirovkî min wekê dibê rûdinişt. Min got mamoste ez rica dikim ez kê weke divê tişkî dîrokiya kê ji te re bêjim. Got bêje kekê cano. Min got tu kê kontrol kî ji min re çêkê. Ez nizam ez însanekî hawî me, ez hunermend im, wala ez heneka bi xwe dikim, wala ez bi rastî ez winda bûm û vê meselê hunerê jî xeyo meselakî ecêb e yanî bi rastî min berda bû ev dilê min tim ev yanî Yani bi rastî nizam çi til mesele bû. Ê wela got keke cano ka wela kontrolek ji me re çê kir. Belê. Çi gote te? Piştî te jê re strand. Wela min stranek jê re got. Belê. Got keke cano tu kane stranek din ji min re bêjê. Wela stranek din jê re got. Rabû gul xwana fikirî fikirî. Got kekê cano welay min tiştek se fêm nekir. Welay daxê we gotî kekê Nîzar. Tu sar bû. Minî minî huner berdaye okê wez weke dibê şirketekî İngilîzî min kar dikir li Yunanistanê. Belê. Min dî hema sewanî nema destê min girt. Got kekê cano got tu tiştin te pişê min stran got te nizam te çû kirim. Got te Kurdî distra, Hindî, Tirkî, Afganî got te te li dinyayê tev gerandim. Yani min got mamoste got keke cano gerek te derbazî nav hunerê bê û te derbazî nav hunerê nebe wek ginak xist min. Got te ev nameyê ji Xwedê de ji Rebbil Alemîn de tê hişê te û tu ji cem xwe de biçirînî se got tu bimrê tê însankî gunehkar here tê li vê dinyê barkê. Ku zarokê me Kurda ku rojekê werin gel te guhdar bikin. Min got mamoste te henekê xwe min dike. Ku keke cano got te ginak xist xist min got min jî bi rastiya xwe got. Li ser gotinê mamoste Aram Dîkran min rabû temburek mamosteyê me yê ca silav û rêzê me jê re و gelekî wî spas dikim hunermendê me yê Efrînê bi nav û deng û Kurd jî weke dibê hemû nas dikin Cemîl Murad. Ji me re temburek diyarî şand. Belê. Û min dîsa me dîsa dest bi vê tembûre girt û ev tembûra ye ha ez ji me çendî sek heta niha min girtiye. Wey her bijî. Bila destê te de be ji min ji me re bêje jî. Bila destê te de be tembûra te. Û. Û ev bara dîsa xistin estê min birê delal Her birê bijî nîzar. Demek Aramê Dîkran bêguman talenta te dîtiye û ji bo wekî xwestiye tu berdewam be û her bijî jê re sed rehmet û dilovanî li gora wî bûn cihê wî behişt be hunermendekî me yê hêja û mezin bû. Baş e em gihan dawiyê niha piştî xatira bixwazin mixabin wextê me derbas bû. Tê stranekî dawiyê bêje, piştî em xatira bixwazin. Gotina te ya dawî çi ye? Tu ji me re bêje, ji temaşevana re, bi taybet ji temaşevana re. Tu dixwazî çi bêjî? Bi rastî weke divê wext dereng bû. Ha, belê. Ên gotin, ên cem in weke divê bi bilindî bînaya to hene. Gotin di hundir zikê min de ge kom bûne birê delal. Belê, rast e. Yani pir tiştayê min negot birê delal. Rehma Xwedê li Aramedî Kiram bê. Ez ê soz rokê herim ser tirbê wî û ez ê sîdêkê jê re bibim. Û bi rastî mamosteyê min rehmetî bû, min nikanî biçiya min wekê min bidîta. Ser vê malperê te ez ê rojekê ez ê herim li ser wî û gora wî ez ê bi nîvanê wî bim. Vê soza xwe bi cî bike belê. Û mamosteyê hêca wekê divê te ginê xistî îsti min min wê bara girt û dewarta miletkê min çû bikê wekê divê Ez ê di bin emrî milet de bim û ez xelas nema muzîkê berdidim. Nema Şîreta wî tê pêk aniye her bijî ji te re wela. Nema berdidim û ez berdewam me heta rojê mirinê. Gotina te ya Heta roja bimirim. Gotina min û dawî em ji hev de Temen dirêj be belê. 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 Temen dirêj. Gotina min û dawî em ji hev de hez bikin. Belê. Dijminê me dijminekî mezin e kako. Belê. Em Em niha ji zarokê xwe bin, em zarokê xwe em mihawele kin, em pir derbazî mila siyasetê bixwînin birê delal. Mila zarokê me siyasetê bixwînin û bi rastî me ji vê tengê derxînin. Welatê me herî xweş li dinyayê keko. Petrolê me heye, zîraetê me heye, zêrê me heye, her tişkê me heye bi rastî. Li her çar parçe Kurdistanê û dinya gî me diperçiqînin. Ya ekil hal stran ji wê meseleyê re jî Min çê kirî birê delal. Belê. Wezê wekê dibê di rojê pêşê me de ez bawer im gurzik strana ê amade dibê dîsa birê delal. Em li benda te û verêja te ne hîvî me tu ser bikevî û keda te ya hunerî em bêhtir bibînin. Baş e ez jî bi navê xwe û bi navê kenala Peyv TV ya zimanê Yekîtiya Nivîskar û û rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê ya giştî spasiya hatina te dikin. Em gelekê xweş bû û spasiya her du sê hevalên me yê ku bi me re westiyayîn bi taybet mamoste Evdal yê ku em anîn ser Messengerê keda wî ma Evdalê Tildarî helbestvane hêja û mamosteyê me yê hêja Ebdulbaqî Huseynî û xanima hêja min destpêkê negot mamosteyeka delal û hêja Fedwa Husên dubare spasiya te dikim xanima hêja Fedwa me cara yekê navê te negot hûn mane me re û me rawestiyan û spas ji boyî temaşevana heta vê vê kêliyê em şopandin em gelek gelek spasiya we dikin û cara dî cara dawî em lêborînê ji xwe dixwazin ji ber ku bernama me saetekî paş ket. Belê temaşevanên hêja Em ê niha we bihêlin bi hunermend Can Hebeş re perçeyekî duduwa strana xwe bêjê û heta xelekek dîn di nava xêr û xweşiyan de bimînin êvar baş. Fermo kak Can. Em destê xwe bidin, em vegerin Efrînê. Efrîna me xweş û rind e, yê bav û kalê me. Kurd û destê xwe bidin, em vegerin Efrînê. Efrîna me xweş û rind e ciyê bav û kalê me. Wey her bijî. Belê, kerem. Ev stran li ser YouTubeê heye weke dibê bi awazê min û bi nivîskarê me yê hêca Mihemed Murad Bavê Lava bên kanin têkevin derbazî YouTubeê bin. Ez bawer im bi muzîkekî xweş me tomar kirî, me ava kirî. Baş e, gelek spas. Şevek baş, silav û rêz. Rêz û silav ji we teve re weke dibê hecî me temaşe dike î niha me dibîne î paşê me bibîne. Rêz û silav û roj baş û şev xweş birê ezîz. Spas. Tamam.